Vederel Başûrê Kurdistanê piştî nêzî du sal û nîvan henardekirina petrolê dest pê kiriye. Di nava Norojê de em ê giringiyeke zêde bidin vê mijarê, me babet û mijarên din jî hene li gel me bin. Em şandina petrolê dest pê dikin, dîmenên rasterast bidin we ku niha li Herêma Kurdistanê amadekariyên dawî hatine kirin, êdî henardekirina petrolê dest pê dike, dîmenên rasterastin ji Zaxoyê ji were têne veguhestin. Hevkarê min Xerîb Mecîd li wê derê ji vê sibehê ve li bendê bûne ku êdî ew quflebê vekirin û henardekirina petrolê bireka boriye bo bendera Cîhan dest pê bike. Piştî sîh mehan ji rawestandina henardekirina petrolê ku zirara xwe hem bo Herêma Kurdistanê hem bo Iraqê bi tevî gelekî hebûye. Niha di van kêliyan de ew kilîl û qufla ku li ser boriyê heye têvekirin piştî ku hemû hazirî û amadekarî û rekeftin jî hate kirin ji aliyê hikûmeta federalî gel hikûmeta Herêma Kurdistanê û kompaniyên şandina petrolê û berhemanîna wê êdî niha henardekirina petrolê dest pê dike. Hevkarê min Xerîb Mecîd ji vê derê bawayekî rasterast dêl gel me be ew ê zanyariyên zêdetir bideme ka rojane çend bermîlên petrolê dê bêne şandin bijimêr jî hemû hatine amadekirin ku li Zaxoyê ji Martin bo têkirin ka çend bermîlên petrolê tê şandin. Ev jî piştî wê rekeftina ku navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta federaliya Iraqê hatiye kirin piştî gotûbêjên gelekî zêde ku bi salan dirêj kiriye. Di dawiyê de geheştine rekeftinekê li ser awayê şandina petrolê û herwiha ew birê ku rekeftin li ser hatiye kirin. Bêguman kompaniyên petrolê jî daxwaziyê xwe hebûne yê berhemanîna petrolê piştî ku ew hemû têbînî û daxwazî û nîqaş û gotûbêjeke zêde hate kirin. Di dawiyê de her sî alî geheştine rekeftinê bi vî awayî li ser bingeha wê rekeftinê jî henardekirina petrolê dest pê dike.